Şînî û giriya dayik û xwişkên dilsotiya. Hêre Şingale û piştî neh salan ev jin û zelamên dilsotî dê bi hestiyên kes û karên xwe şad bin. Lê ta niha jî bi hezaran ji hestiyên kes û karên wan li ber germ û sermayê ne û bi dehan ji kes û karên wan bê ser û şên in ku birîna wan sarij nabite. Xwişka min a el nêv de ye û nuha çar kurin min bi zilamê min ve di windayîne tiştekî jî nizanim. Arê bi Xwedê. A nuha cenazeyê xwişka min e bi rê ve tên. Babî Xwedê hama heke weke gotî ket saxên me divî me cakê dîtbana û heke mirîne xelefa me wan li Xwedê me divî me rojekê hawa hestiyê di wan dîtbana me ji xwe re gor kirbana. Di dor me jî kil nêvan deyna bes êd êzîd êzidxanê û êd êzîdiya ê hemûkên me bi xwe jî na thanîşî û delîl ela zalîk heta nuha jî tiştek ji me re nekirîna her meqbereyekê û her rufatekî tînin bi îtîbar cerhê me nû vedikin. Kainnema ev roja a selase semaniye ya, roja sisê heşt, bi îtîbar em hesab dikin nefsa wê rojê û mutalebeyê me jî ji hikûmetê wan me divê van meqbera bi esra weqt vekin heta em çilo bikin heta em êrekê van curuhê xwe biqelilîn hemû bihesinin pêk re. Piştî bi dûmayîk hatine pişkinînên DNA 39 rûfatên din bi rêwrismên olî radestî û kesûkarên wan êne kirin. Bi rastî gav wisa navîtîne ji ber van meqberê cemaî û gelekê texîr bûyne. Heta teslîma van rufata jî li wextekî kurt de dibîjin, dibîjine xelkê werin van rufata îstîlam bikin, da nikaribin merasîmekê û tiştekî jî ji wan re çê bikin û da vê qediya fermana ke bi serê Êzîdiya de hatî hêdî hêdî winda bikin û şiklekî yanî bi xirrî Ev şehîdê êd me bên û bêne vêşartin bê bê dengî. Xwedê duay hatina wan bika û xilmeta wan qebûl bika. Ev 39 rufat ji gorên bitak in lê ji koyê 92 gorên bi kom ta niha bi tenê 43 gor hatine rakirine û ta niha bi tişt 500 rufata kesûkarên wan çaverêyî pişkinîne ne ta ku bi hestiyên wan şad bineve. Rûfatên 39 kesî din piştî neh salan radestî kesûkarên wan hatin kirin. Li cihê daxwaziyê bo xelkê Şingal ew e ta niha bi tişt 500 rûfata li Bexda mayne û kes nizanin kî ne û ta niha jî bi dehan gorên bi kom li gorê mayne û nehatine rakirine. Şirwe Xidir Kurdistan News, Şingal.